عقیدەکی جودابووی ji çekdarên Qesedê eşkere kir ku ew her heşt efserên Kurd yên ku li ser sînorê navbera Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve hatine binçavkirin, hatine kuştin. Aqîde Talal Suloyê ku ji çekdarên Qesedê cudabûye li ser çaranivîsa wan her heşt efserên Kurdê yên ku li Tilkoçer li rêkefta 16 heyvaçaran 2016 hatin revandin li ser zarê Şahîn Çêlo got ku ew her heşt efser hatine tasfiye kirin. Wekû Sulo dibêje di destpêka meha şeşan de pirsiyar ji Şahîn Çêlo derbarî çarenivîsa wan heşt efserên Kurd kiriye. Bersiva Şahîn Çêlo ew bû ku ji ber çê tu pirsiyarê dike, ji ber çê tu giringiyê bi vê mijarê dide. Çarenivîsa wan ew e ku hatine tasfiye kirin û îdî vê pirsiyarê dubare neke. Eroha Talal Sulo got ku min pirsiyar dubare kir û min got çawa hatine tasfiye kirin û Şahîn Çêlo got ku bi kurtî hatine kuştin û teke jî kir ku îdî pirsiyarê dubare neke. Aqîdeyê cudabûyî ji çekdarên Qesedê dibêje du dilî li cem çêbû derbarî eşkerekirina vê rastiyê bi taybetî ku kes û karên wan her heşt efseran çavereya vegera wan dikir. Di dawî de Talal Sulo got ku beriyanha çendîn kenalên ragihandinê peywendî min kirin û pirsyara çarenivîsa wan heşt efseran kirin û min rastî ji wan re got lê weka xuyabû wan kenalên ragihandinê rastiya çarenivîsa wan belav nekirine.